Müdür şênî. Roja me anî hindê fêdeke baş me jî dîte taban. Em avê di gel berdinê de em du saet taqrîben ava berdayê av va germ bû. Em ê avayê na em ê nas tehmal bikin û em belkî spasiya Munzama Koraw dikin û Munzama Kurdish Help. Kurdish Help em dikin û em gelekî jê mustefîd in û feyda vana heye û elhamdulillah saeta wa xweş. Spas. Ew istimal kiriye îro? A av du saeta me av berdayê de. Du saeta av me berdayê de. Em her roj du saetan avê diberin piştî du saetan bi vale dikin avayê û avayê na paqij e. Bas e bas. Em gelekî spasiya her du mezema Kora û mezema Kurşel dikin ser vê yaya ku dayî me. Konê wa. Em hêvîna mustemir kar bin alîkarî haro bi me bikin û xizmetê haro bikin û saeta we xweş û gelekî spas û ser çava hatin. Reqema konê wa. Reqema konê min 69 diya navê min Elî ya. Saeta em taqîb kirin divê ji ber ew qirêj ew hemû divê derkevin û talîka ta çê divê em divê dikin kevsek li vir heye vê kevsê dixin heta kesek divê paqij dibe ava me. Kengî kesek bû em bikarin ava xwe vexwin. Ne weke ya ewilkê. Ewilkê me vexwar nexweş bû zikê me pê diêşa. Meşakil tê de hebû piştî xita ev hebû gelekî baş bû. Niha baş ti meşakil nîne? Na ti meşakil nîne gelekî baş bû. Ev dembol bişînin ji hemî kurdê menî awir bûne li vê de ez spasiya wan dikim û ez qenciya wan ji bîr nakim. Heya aneka jî musaeda me dikin û alîkariya me jî dikin. Her deh roje em dirin cîkî ev dembol wek çenteyî em kûte dirin em xwar dibin. Ava zaroka paqij e, em serê wan pê dişon. Rojê 40 litrî avê safî ne û ez spasiya kul.